Li ser vê mijarê min bi bendariya Mamosta Nafa Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Nafa dem baş beriya hemû tiştekî. Hevdem ev siyaseta ku PYD û QSD li Rojavayê Kurdistanê bi cî dikin, navçe bi temamî rastî metirsiyan û karesatan hatiye. Ew jî di demekê de ku ev bêhtir ji salekê nêzîkî du salan e. PYD razî nabe jî danûstandinên kurdî-kurdî berdewam bikin ta ku rêveberiyeke hevbeş dirust bê. Nerîna te baştirîn çareserî ji bo hawarçûnê, hawarçûna Rojavayê Kurdistanê û parastina navçeyên me çi ye? Dembaş, spas ji te re û ji hemû karmendê ARK re. Gelek spas mamosta. Bi rastî îro gef û tehdîd ku li herêma me têne kirin metirsîke gewre dirust kiriye li ser tevayiya mentiqê. Ji ber wilo em dibînin Encûmena Nîştîmanî Kurdî alternatîvek ya bedîlekî herî baş e ku îro roj Amerîka jî û Tehaluf Duwelî û her wiha dewletê herêmî jî îtîmadê li ser siyaseta Encûmena Nîştîmanî Kurdî bikin û Encûmena Nîştîmanî Kurdî karibê mentiqê bi rê ve bibê yan heke ne bi tena xwe jî ew û ev mukewînatê mentiqê çi ereb çi siryan hemû pêkhatiye mentiqê. Rêveberîk muşterek çêbibê, îdarek medenî çêbibê, herêmê birêve bibin û pêşmergê roj serenserê hidûdê Kurdistana Sûriya cî bigirin bi Tirkiya re, wê baştirîn wek dê muxetet bê ji bo ew pîlanê ku dewleta Tirkî û xeyrî wêna jî gef û tehdîda li ser herêma me dikin. Vegerin heke ne vegerin jî rawestin heta demek. Baş e mamoste Nefe yanî vê derê ev pêşniyarê ku hatine kirin ji aliyê şirovekaran jî li gorî ku di raportê de hatine yanî kî de ji we bêhtir wê bibê ango Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî wê piştevaniya wê projê bike wê pêşniyarê bike wê cihê qebûlkirinê bê li cem tevaya aliyan. Helbet rêkeftinên hatine çêkirin di navbera Amerîka û Tirkiya de di 2019 de û îtîfaqîke çêbû di navbêna Tirkiya û Rûsya li Sûtçê jî. Her du jî ji bo vekişandina Qesede 30 kîlometr vekişê li ser hidûdê Tirkiya. Ew xaleke bi rastî ku bi cî bûbane heta niha ev gef û tehdîd ev mehane nekirine destê Tirkiya de ku îro roj drûna bi kar bînê yan teyarê museyyer bi kar bînê. Ya dî îtîfaqek hebû dimnî di navbêna Emrîka û Herêma Kurdistanê de ku pêşmergê roj li seranserê hidûd întîşar bibin berevaniyê yan jî ser hidûd. Întîşar bibin karibin wan gef û tehdîda bisekinînin yan jî mehane destê Tirkiya de nehêlin wela qesede li ser hidûda yan PKK li ser hidûda yan PYD li ser hidûda pêşmerge li ser hidûd bana ew ew mehane jî nediman. Ya dî îdarek muşterek ew jî ji kesê medenî hatibane çêkirin û dîsa bi pêşmerge li ser hidûd bane ew jî reyeke saîba û dirist e. Fe ew xalê ku hatine şirovekara dane xuyakirin weke di raporta te dihat gelek ji wan xala di cihê xwe de ne gava ku cîbicî bûbane. Lê mixabin heta niha Qesed piştî ku Amerîka întîşar îadet întîşar kir di mentiqê de, Piştî 2019 ew îtîfaqiyat çêbûn, Amerîka carê dî vegeriha mentiqê ser di bin navê in wê abar neft hîmayet bike. Ew ew îtîfaqiyatê hanê PYD bicî bicî nekirin û weke dê el erd el haet xistin û heta ew hîwara navbera her du aliyê Kurdî de jî ewa ew jî Em nabê carekê têk çû lê aniha ew ew îtîfaqî jî sekiniya rawestaya ti encamê aniha diyar tune ne ku. Em bêjin bê wela encamê baş jê derketina. Tiştekî baş bû ew xalê ewil ku jê derketin rûya siyasî û merceî û em gihane rêveberiyê, em gihane îdarê, ewna ser mesalihê xwe û ser tiştên ku nav destê xwe de tersihan hicetin derxistin, mehanenin derxistin. Ew tîfe ew hîwar jî sekinand. Baş e mamoste Nefet vir de yanî Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî em bêjin ango pêkhateyên deverê ta ku dever bi yekcarî ji karesatan dûr be ji metirsiyan dûr be yanî wê alîkar bin ji bo danîna projeke din şûngir bê cihgir bê ango alternatîf bê ji Rêveberiya Qesede û PYD re. Wala niha pîlanê dî çê dibin niha ew metirsî heye hikûmeta Tirkî û hikûmeta Sûrî lihevhatinek di navbêna wa de çê bê. Ew lihevhatina hat navbêna her du dewleta de metirsî gelkî mezin çê dike dirst dike ser mintîqa me û ser herêmê. Ji ber Tirkiya li berjewendiyê xwe digerê û nîzam jî dixwaze vegerê li ser va manatiqa wek bi erebî dibê siyade Sûriye li ser hemû manatiqa vegerênê. Heger ev çêbû bi rastî ji alîkî ve Tirkiya wê mintîqê dor pêş bike û rijêm jî wê vegerê mintîqê heke li hevhatine kete navbêna her du dewleta de dimînê Amerîka yanî Tehalf Duwelî heke karibin wê pîlanê bişkênin nehêlin herê serî wela tişekî baş e û heke arîkar bûn wê projê re Mintîqa me, herêma me di metirsîk gelkî mezin de ye û miletê me jî bi rastî îro roj yanî hesabê mezin dike ji vê lihevhatina ha re. Ev karê dibe ji bo lihevhatinê. Yanî em dibînin tesrîhatê mesûlînê mezin ser mistewa reîsê Tirkiya tesrîhê dê dibe em em ê bi Sûriya re têkiliya vekin û wezîrê xariciyê em ê têkiliya vekin û heta ev têkilî çêbûn. Û rayedarê Sûriya jî û mesûlînê Sûrî jî bi îcabiyet li vê nadmeyzênin. Heke ev mewdû çû serî, metirsiyek mezin heye. Ev metirsiya hanê divê Kurd jê re hazir bin. Encûmena Niştîmanî Kurdî divê li bo tevgerekê bike di aliyê diplomasî de, di aliyê siyasî de karibê heger ev îtîfaqî ha çêbû ji navbêna her du dewleta de li hevdû vegerhan, karibê herêma me bê parastin, Tehalful Duwelî û Amerîka karibin vê mintîqa ha biparêzin. Parastina deverê mamoste nefehm vegirin yanî ev metirsî ku niha hene ne nêzîkbûna rijêm û Tirkiye yanî parastina devera me bi giştî bi awayekî giştî wê avakirina rêveberiyekê bê ji pêkhateyên deverê û ku Amerîka bi xwe serpereştiyê bike yan jî deverê radestî pêkhateyên deverê bike bes wa biparêzê. Yê me ez dibêjim Gere rêveberîk hevbeş çêbibê bes ev sulta emr el waqe bi rehetî ranabê. Yanî bira em waqeî bin hinekî. Ev sulta emr el waqe tiştek hebû di hîwaratê navbera me û partiyê PNKê de nuqtek hebû xalek hebû me ji wan re tim tekîd ser dikir. Fekil irtîbat navbîna PKK û PYD de. Heger PKK karîbû PYD karîbû fekil irtîbat navbîna xwe û PKK de bike û îdarek hevbeş çê bibe di nav vê siltet emr el waqe û Meclis Wetenî Kurdî û pêkhatiye deverê Ereb, Siryan hemû Tirkûman çi pêkhatiye deverê hene vê îdare ha de wek bê hevbeşî vê îdarê birêve bibin. Ew metirsî û ew gef û tehdîd nabê bi carkê namînin lê hinekî wê sivik bibin ser mentiqa me. Ya di duwa heger Tehalf Duwelî û Amerîka jî xwe nedine ber vêna gelkî zehmet e. Yanî ev îdara muşterek çê bibê û dîsa me bihêlin wela ji qederê re bi qenaetê min dîsa ew tirs û ew gef û tehdîd hene. Rijêmê vegerê. Eger Amerîka me neparêzê û Tehalf Duwelî hudûda sînora ji vê re nedeynê. Bi nerîna te enekese û pêkhateyên deverê yanî amade ne ji qonaxa bê re metirsiyên ku hene wê bikaribin rêveberiya deverê bikin, amadekarî kirine? Tecriba Kurdistana Iraqê li ber çavê me ye. Wexta rijêma Saddam vekişiha ji menatiqê Kurdistanê karîbûn xwe birêve bibin. Yê me dibêjim Kurd zû di va meselê hanê de xwe pêk tênin û karin xwe amade kin û mentiqê birêve bibin. Kurdistana Sûrî jî eynî tişte yanî. Li cem me. Ji hemû aliya ve Kurd hazir in û amade ne û pêkhatî ne. Di aliyê rêveberiyê de Kurd têgihiştî ne û di aliyê siyasî de û di aliyê rêxistinî de û di aliyê civakî de û tenduristî de di hemû aliya de Kurd hazir in. Bes rêxistin ji war divê yanî hinek rêxistinî ji war divê. Yanî ev meselê hanê yê me ji xwe hêviyê me ew bûn ku Encûmena Niştîmanî Kurdî Vê kongrê vî kongrê xwe de va muessesatê xwe tef'îl bike. Bibe encûmenek muessesatê ev muessesatê ha tef'îl bibin. Ne encûmenek wela taban wexta em dibêjin belkî em rexin ji bo avakirinê ya. Yanî encûmen ana gelek kêmasî di karê wê de hene. Ji ber ne kar karekî ne muessesatî dike. Heger yanî hemû tiştê xwe bi rîasê ve girê dane bi emanê li emr. Heger bibe encûmenek muessesatî fi'lî her muessesekê karê xwe bike, bi rastî rêveberî gelkî rehet e û gelkî sehl e ku Encûmena Niştimanî Kurdî û pêkhatiyê deverê mentiqê bi rê ve bibe. Gelek spas ji bo mamoste Nafe Abdallah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî. Gelek spas.